Dema we bi xêr be guhdarên ezîz. Radyo Rya Teze dest bernameyê xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernameyê Civak û Siyaset ya Radyo Rya Teze ji bajarê Moskwayê ez Bêlas Turkî bi xêratina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekê zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernameyê Civak û Siyaset yên ku weke 30 û 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî, civakî, hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî bernameyê me wê bala we bikişîne, bi gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Guhdarên hêja îro jî civak û siyaset çarçoweya bernameyê derbarê diyaspora Kurd, pirs û pirsgirêkên Kurdan li welat û dewletên biyanî yên koçberî dijîn dike mijar û babetên xwe. Her wiha niyet û armanca demezrandina Konfederasyona Kurdan Ewropayê dereqa plan û projeyê rol û çalakiyên wê yên ji bo piştgiriya doza Kurdistanê, kesayetiyên Kurd yên çalak, serokên wan komele û rêxistinan ku li konfederasyonê de cih xwe girtine, bername civak û siyaset dike mêvanê we û li gel wan gotûbêjan dike. Vê carê mêvanê me yê Seroka Federasyona Diyaspora Kurdên Benelux, Seroka Asosyasya Kurdên Ewropayê, qîza nivîskar, rojnamevan, lêkolînvan û rewşenbîrekî Kurd yê nemir Wezîrê Eşo, xanima Karîna Wezîr. Çendek berî wê mêvanê bernameyê Serokê Federasyona Komeleyên Kurd Fînlandê Birêz Welat Nehirî, Serokê Federasyona Komeleyên Kurd li Danîmarkê Birêz Ednan Axacan, rojhilatnas û akademîsyan, nivîskar, Profesorê Zanîngeha Abayê Almatayê, Serokê Civaka Kurdên Qazaxistanê Berbang, Serokê Kongreyê Navnetewî ya Civaka Kurd yê welatê Swêda berê Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyev bûn. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasî we bidim jînenîgariya Karîna Wezîr. Karîna Wezîr Reşîdova 15 Gulana sala 1968an bajarê Yerêvanê ya Ermenîstanê de malbeteke bi nav û deng Wezîrê Eşo û Gulîzera Baro de hatiye dinyayê. Pêşîn Karîna Wezîr ji Zêdkaya Agiriyê koç kirine. Bavê Karîna Xanim Remetî Wezîrê Eşo nivîskar, werger û rojnamevanê Kurdî navdar e. Mamosta Wezîrê Eşo di nava Kurdên Sowêtistana berê de xwedî kedeke berçava û di radyoya Êrêvanê de berhemên xwe pêşkêş dikirin, xizmeta şanogeriya Kurdî jî kiriye, dengê xerîbiya Kurdan Kurdistanê belav dikirin. Ewî çend pirtûkên çîrok û kurte romanan nivîsiye. Wezîrê Eşo werê wergervaniyê de jî xizmeta pêşxistina wêjeya Kurdî kiriye. Ewî gelek berhemên nivîskarên Ermenî yên klasîk wergerên xwe kiriye mal û milkê xwendevanên Kurd. Bi sedan gotar û şiroveyên wî ser rûpêlên Rojnameya Rya Teze û gelek rojname û kovarên Kurdî li Ewropayê, Ermenîstanê û Moskowayê yên navendê de hatine weşandin. Ji ber vê keda bêhampe ev gelek xelatên bilind ve hatiye revakirin. Wezîrê Eşo heta mirina xwe li Belcîkayê di kar û mijiliyên nivîskariyê de berdewam bû. Ewî di 23 Kanûna 2015 de Brukselê çû ber dilovaniya Xwedê. Ewî pey xwe re çar zuretên hêja û xîret, du kur û du qîz hiştin. Mamosta Wezîrê Eşo dilê ewladên xwe de evîna welêt, evîna ziman û çanda Kurdî geş kirin. Her çar zarokên vê malbeta navdar bûne xwedî xwendina bilind, jiyana bi rûmet, şerek ji wan hestên dilsozî, milethezî, hesreta welêt difûre. Biçûka malê Karîna Wezîr gelek xwendinê hez dikir. Dibistana zimanan ya Brukselê de dest pînbûna zimanê Îngilîzî, Fransî û Holandî dike. Ev dibistan jî bi serkeftî temam dike. Di xerîbê de zanîna ziman pir giring e. Ev yek jî alîkariya wê dike di îdarê û saziyên Belcîkayê de kar bike. Keça Zên û Freset şeş zimanan dizane, gelek salan wek wergervan dixebite. Ev li Belcîka wek wergervana Komîsyona Penaberan her wiha di Polîsê Federal û yek ji navendên ewlekariya dewleta Belcîka kar dike. Temendemî de bi ginî tevî çalakiyên diyaspora Brukselê dibe. Keça çalak beşdarî semînar û civînên Buroya Kurdên Brukselê yên cuda dibe. Bi dawiyê ev yek bû bingeheke xurt ji bo pêşveçûna kesetiya Karîna Wezîr û bihêzkirina têkiliyên wê nav diyaspora Kurdî de. Di salên dawî de Karîna Xanim gel çend hogiran civaka Kurdên Ewropayê ava dike ku jî ev wek seroka wê saziyê tê hilbijartin. Karîna Wezîr çendek berî wê wek seroka Federasyona Komeleya Kurd ya Benelux hat hilbijartin ya ku 10 Hezîran 2018 hate sazkirin. Dibê bê gotin Karîna Xanim hemen demê bêginî tevî karê jiyana Belcîka ya civakî û siyasî dibe. Ev endama Partiya Sosyal Demokrat ya Belcîkayê ye û ji aliyê partiyê wek navzeta hilbijartinên herêmê yên rêveberiya şaredariyê hatiye kifşkirin. Ev xweya du qîzan e, keçên wê Mîdya û Lana her cî xwendkarên zanîngeha bilind in. Wê demê Karîna Wezîr gel malbeta xwe li bajarê Brukselê yê Belcîka de dijî û kar dike. Rêzdara Karîna Wezîr ji stûdyoya Radyoya Teze li paytexta Belcîka Brukselê em bi radyo telefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr be Karîne xanim, gelek spasiya te dikim ji bo beşdarbûna te di bernameyê me de. Zef razî me ji bo wî hevpeyvînê, ez guhdarê ve hemiya silav dikim. Karîne xanim, bibî nefera malbeteke wa rêzdar û bi hirmet, qîza mirovekê wa emekdar ev yek çawa tu hest dikî? Belê xwişka Bêla, ez tişt min bojdar dike karekî bo miletê xwe bikim û ev tişt gelek muhîm e bo min bo ez bavê xwe bikaribim hê bilindtir bikim. Saeta te xweş. Karînê xanim, pêşîn bavê te ji herêma Agiriyê bûne, ev xwe jî li paytextê Tbîlîsê ji diya xwe bûye, paşê cîgoêstê pa Kurdan yanî niha Sîpanê navê gund Ermenistanê bûye, yanî zarotî û qîzaniya te li Ermenistanê derbas bûye. Van salên biharî tu çawa bîr tînî? Belê, kengê em zarok bûn, em ji malmetekî welatperest mezin bûn. Bavê min ji bicîtkê me re şirove dikir bo doza Kurdî çi ye. Miletê me kê ne, ji kî derê hatine, çi hatiye serê me? Û em her gav diçin gundê me, em her havînê diçin serdana gundê me Pompê û me wedê xweş derbas dikir tev gundiyê xwe, me hev didît û em gelek şa dibûn wekî gundekî kurdî heye li welatê Ermenistanê. Rast e welat dûr bû lê diaspora kurdên me Ermenistanê pir xurt bû. Gelek semînara derbas dikirin û me gelek tişt zanî çi diqeyimî welatê me Kurdistanê. Bo pêşda birina kultura kurdî gelek tişt hatibûn amadekirin, hebû radyoya kurdî, pirtûk derdiketin, gelek semînar dihatin amadekirin û jiyîna me gelek aktîv derbas dibû. Zaroktiya min bîranînê pir xweş girêdayê Ermenistanê ne û ev tişt nayê bîrkirin. Saeta te xweş. Cenabê te Seroka Federasyona Diaspora Kurdên ya Benelux, Seroka Civaka Kurdên Ewropayê ye. Dereqa kar û xebata komeleyê ji me re bêje bi kerema xwe. Hejmara Kurdên Benelux çi qas e û Kurdên diasporayê çawa ebûra xwe dikin, pirsgirêkên wan çi ne, yanî cudayên jiyana wan welêt û dûrî li welat çi ye? Belê, rêxistina me navê rêxistina me kes Belcîka ye, Komelên Kurdên Ewropayê. Rêxistina me rêxistinekî sivîl û civakî ye, bi tu awayekî girêdayî tu partiyên siyasî û dezgehên olî nîne. Rêxistinekî navendî ne ji bo Kurdên hemû cîhanê ne. Armanca me jî ev e, em dixwazin wekî Kurdên Ewrope bibin yek, hêzên xwe xurttir bikin. Em gerekî piştgiriya doza Kurdan bikin, firekirina hevkariya û navbera rêxistinên yên Kurdan û pêşxistana civaka Kurdan li Ewropayê, bihêzkirina întegrasyona civaka Kurdî li welatê Ewropayê, têkiliyên li gel netewiyên Ewropî, ziman û erf edetê xwe biparêzin, dîrok û çanda xwe biparêzin. Muzîk û edebeta xwe biparêzin, mafê xwe jî biparêzin. Saeta te xweş Karînê xanim, ebûra xwe çawa dikin? Piranî Kurdên di diasporayê karê wan çi ye? Belê, karê wan cuda cuda hene. Kê hene karê aborî dikin, kê hene karê siyasî dikin. Yanî karê wan cûre cûre ne û wekî hûn dizanin jiyana Ewropa hinekî giran e. Gelek meriv wadê wan nîne bo bêjin hevkarî bo miletê xwe. Pirsgirêkê wan gelek in, ya pêşê bo ziman, bira hindik mektebê kurdî hene, zarê vir zimanê xwe baş nizanin, nema nikarin herin mektebekî kurdî zimanê xwe bizanibin û gelek asîmîlê dibin vir Ewropayê û ev piş pirsgiriyekî pir mezin e û nema jî em çar rêxistinekî Ewropî dixwazin wekî întegrasyona Kurdê ma yê Ewropa baştir bibe. Semînara çêkin, em semînara ziman çêkin bo dîrokê, vana dîroka xwe bizanibin, zimanê xwe bizanibin û vê cure mafê xwe bikaribin biparêzin. Kengî tu dîroka xwe bizanibî û zimanê xwe baş bizanibî, tu dikarî mafê xwe jî biparêzî. Gelek pêwîst e wekî cihanê me xwe xwendinê bigirin, pêş de herin û Têkiliyê tev civaka Ewropî bikin vî tiştî bo doza miletê xwe, doza Kurda pêş de bikin. Hêjka we dereqa pêwendiyê got, têkiliyên û pêwendiyên we li desthilata Benelûksê re çawa ne? Belê, pêwendiyên me baş in. Ewropî gelek yanî me rê me re didin wekî em pêş de herin. Bo întegrasyonê gelek programê baş pêş de diçin. Bo ziman, bo xwendinê jî gelek projeyê baş hene û bêjin vir. Têkiliyê me tev rêxistinên Kurdan jî pir baş in. Karînê Xanim, Deyê Sibata îsal rêxistinên sivîl yên Kurdên diaspora Stockholma ya Swêdê civiyan û çi bû nêt û meremê pêkanîna wê civînê, hûn gihîştin gelo armanca xwe? Berê wekî hûn zanin Deyê Sibata li Stockholmê civînekî komelên Kurd li Ewropa hat pêkanîn. Vê civînê de hat xuyakirin wekî rêxistinekî. nû ji bo Kurdên diaspora pêwîst e ku civînekî berfireh bê amadekirin 25 Îlonê li bajarê Brukselê. Ev roj rojekî sîmbolîk e, ev sersala referenduma serxwebûnê ya Kurdistana Başûrê ye. Belê belê rast e belê. Vê rojê hat biryarkirin komîteya amadekar bê hilbijarkirin ji bo pêvajoya amadekirina civîna 25 Îlonê li Brukselê. Belê hûn haziriya xwe çawa dibînin? Belê em haziriya xwe dibînin, me gelek me destûra xwe êdî hazir kiriye û têkiliyên me henin tev komelên di hemû Ewropayê. Ev a roja me federasyonekî komelên Kurd ya Benelux ava kir li Brukselê. Min hilbijartin ça seroka komele Federasyona Komelên Kurdên Benelux. Pîroz be Karînê xanim. Çawa we got, 25 Îlonê Brukselê wê civîneke berfireh çêbe, lê berî ev civîn çêbe û ez çiqas dizanim Belcîkê rastatin pêk hat. Niha me tebaxê li Moskowayê jî wê civîna diasporayên Kurd bi taybet yên Sowêta berê wê çêbe û pabendebûna serokên diasporên Kurd li Ewropayê. Hûn jî wê civînê hazir bin Karînê xanim civîna Moskowayê. Belê xwişka Bêla, li sê tebaxê komîteya me ya beşdar be vî civînê Federasyona Komeleyên Kurd li Rûsyayê, em ê têkiliyên xwe xurttir bikin navberî komeleyên Kurd û rêxistinên Ewropî. Nava wan çar meyên derbasbûyî de we dîsa têkiliyên xwe komele û rêxistinên Kurdî yên din re danîn gelo? Yanî pevgirêdan û têkiliyên we saziyê û rêxistinên Kurd li welêt ser kîjan astê ye? Belê, têkiliyê me, me têkilî çêkir navberî komelên Kurd ya Almanya jî, wekî hûn dizanin berê mehekî jî ûra Federasyona Komeleyên Kurd ya Almanyayê ava kirin. Eva tiştekî pir pîroz bû û têkiliyê me jî em yanî li destpêkî din tev Hikûmeta Kurdistanê û evana şika zanim evana şane bo ev projeya me. Evana jî gelek baş dibînin, ev jî vana Rast dibînin wekî rêxistinekî yanî konfederasyonekî Kurdên Ewropa yanî ya diaspora xurt hebe wekî têkilî em em bibin ça pirekî navbera çar perçê Kurdistanê û Ewropayê. Karînê xanim tê zanîn li Ewropayê li dora du mîlyonan Kurd hene lê eger em bijmêrin Kurdên dervayî welatên din Em dikarin bihesibîn wekî 8-10 mîlyon zêdetir e. Yanî rêxistinên demokratîk yên Kurdên diaspora bi nêrîna we çi awayî dikarin alîkarî Kurdên welêt bikin yanî himber binpêkirina mafên gelên Kurd çawa dikarin bibin alîkar ji bo ku dengê gelê Kurd bigihîjin civata navneteweyî? Belê, ev tişt gelek muhîm e û karê me vê em ê karê xwe dewam bikin û têkiliyên navbera Kurdistanê û Ewropayê xurt bikin û em vir gerekî Têkilî xwe navbera Yekîtiya Ewropa jî xurt bikin. Belê. Û bidin miletê xwe û bidin nasî kê ne Kurd û çi problemên me hene û wekî rêxistinên Ewropî jî alîkarî bikin. Belê ewana jî alîkar bidin bo çareserkirina pirsa Kurdan li Kurdistanê, çar parçê Kurdistanê. Gelek spas. Piraniya federasyonên komeleyên Kurd li diaspora li welatên Ewropa û li Sowêta kevn hatine damezrandin û federasyona we de yanî komeleyên Kurd yên Ewropayê û Sowêta berê hatine damezrandin. Kar û xebatên xwe li van welatan hûn çawa birêve dibin û planên we çi ne û çi guhastin ketina nava planê we derbarê kar û xebatê Konfederasyona Diaspora Kurd? Wekî hûn zanin li Stockholmê 14 rêxistinên curbecur beşdar bûn û van rêxistinekî beşekî Federasyona Komeleyan ya Rûsyayê bû, welatê Kazaxistanê, Uzbekistanê, Kirgistanê wana beşdarî civînê bûn li Stockholmê û gelek têkiliyê baş çêbûn navbera me de û em naka hev re têkiliyê hev çêdikin wekî xwe xwe zanin vê destûrê em hev re hazir dikin. Û her kes dikare yanî fikrê xwe bêje û dilê me gelek baş in. Çi şert û mercên wan hene ber bi wan saziyan? Min çawa we re got, rêxistina me ya sivîl û civakî ye û bi tu awayekî girêdayî tu partiyê siyasî û dezgehên olî nîne. Bo beşdarbûna Konfederasyona Kurdên li Ewropa wekî bingeh her komelekî demokratîk Kurdan wek netew dibîne, destûra fermî ya federasyonan qebûl dike û piştgiriya wê dike, ala Kurdî ala rengîn wek ala netewî qebûl dike û dewleta Kurd dixwaze kare beşdar bibe. Tu çawa jineke Êzdî ji bo azadkirina Êzdiyên hêxsîr destê DAIŞ'ê de, her wiha vegerandina xelkên Şengalê li malên wan çi pêşniyarên te hene û ev pirs projeyê Konfederasyona Diaspora Kurdên Ewropayê de wê hebin gelo? Gelek keç. Keç û jinên Êzdî yên ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne, ji ber têkçûna derûniya wan e psîkolojîk û tenduristiya wan li Ewropayê têne dermankirin. Gelo pêwendiyê te li vana re hene? Wekî hûn zanin vê pirsê me bilind kir da civîn Federasyonên Kurd li Stockholmê. Me got wekî heta îro jî nêzîkî 3000 Kurdên Êzîdî li destê DAIŞ'e de ne. Rewşa wan pir giran e. Me daxwazekî kir wekî alîkarî bixwazin ji Herêma Kurdistanê. Belê. Û ne ku tenê herêma û hemû Kurdên cîhanê kê kê mecala wan heye bo alîkarî bikin wekî em wan keçî Kurdên Yêzîdî deştê DAIŞ rizgar bikin. Û em çika me bihîstîbû wekî naka ev DAIŞ bi roj bi roj yanî welatê Îrakê ber mizgeftê keçê me difiroşin û halê wan pir giran e û lazim e em yanî Kurdên dewlemend bibînin wekî alîkarî bikin bo em van keçên Yêzîdî rizgar bikin. Me pêşniyarekî pêşniyar kir vî pirsî lê heta naka îroyê ala tiştekî konkret nehatiye pêşê. Lê ez hêvîdar im, ez hêvîdar im wekî wedekî zûtirîn em bikaribin tiştekî real bo van keçê me bikin. Miletê Kurd li berî DAIŞ'a hov yanî bedelên mezin dan û bi can û varên xwe nirxên mirovatiyê parastin, şerekî mezin kirin. Rojhilata Navîn Kurd hemû derecin xwe dan roleke sereke ne. Yanî divê çê bikirin wekî Kurdên Îraqê, Îranî, Tirkî, Sûrî bigihîjin mafên xwe yên reva. Gelek muhîm e wekî yekitiya wan hebe, tifaqa wan hebe, piştgiriya hev bikin û bibin hêzekî mezin. Gelek hindik dewlet piştgiriya Kurda dikin. Nema ev Kurdistan navbera çar welatê dijmina de ne. Kesekî piştgiriya me nake. Rast e me şerekî mezin kir hingava DAIŞ. Pêşmergê û gerîlê me xûna xwe rijandin bo azadkirina welat ji destê DAIŞ. Dîsa Kurd dibînin tenê kesekî piştgiriya me nake. Çima, çima nake? Nema dewletê mezin ça Amerîk Rûsya. Her kes berjewendî xwe dike. Dest wana re nade Kurda piştgiriya Kurda bike. Nema têkiliyê wan na Tirkiye û Îranê pir baş in. Evana naxwazin bo Kurda têkiliyê xwe xirab bikin. Ez hêvî dikim wekî dewletê mezin Rûsya, Amerîka û Ewropa neyê rêxa biguhêzin û piştgiriya referenduma Kurdistanê bikin. Tu begem dikî xebata wan a dîplomatîk çawa dimeşînin ya Herêma Kurdistanê ya? Helbet ez karê wan dîplomatîk yanî begem dikim wan ew karekî pir mezin dikin û ez ji wan re serkeftinê dixwazim ji wî barê gelek giran barekî nehêsa ye wan têkiliyan bikin û ez hêvîdar im zûtirîn wext Kurdistanekî serxwebûyî çêbe. Damezrandina Konfederasyona Diaspora Kurdên Ewropayê çiqas giring e di vê serdemê de? Avakirina konfederasyonekî komeleyên Kurd li Ewropa pir girîng e. Va rojê giran bo miletê me û lazim e wekî em piştgirîkî pir mezin bigihînin miletê xwe û her çar perçê Kurdistanê. Wekî dengê miletê me bigihîje hemû cîhanê. Em ê hemû tişt bikin, em ê hemû tiştî destê me bê, em ê vî karî bikin wekî doza Kurda bê parastin. Gelek spasiya te dikim Karînê xanim ji bo beşdarbûna te di bernamaya Civak û Siyaset de. Ji ber vê xebata te yê hêja û ez car din spasî li te û hemû endamê Federasyona Diaspora Kurdên Benelux her wiha Asosiyasya Kurdên Ewropayê dikim. Ji te re jî xweşbextî û serkeftinê mezin dixwazim xanima delal. Zor spas ji bo keda te xwişka Bêla. Her bêjî û serkeftinê we re dixwazim. Spas. Guhdarên ezîz bernamaya Civak û Siyaset ya Radyo Îrya Teze karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvana bernameyê Seroka Federasyona Diaspora Kurdên Benelux, Seroka Civaka Kurdên Ewropayê Karîna Wezîr li paytexta Belcîka Brukselê ser xeta telefûnê bû. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlos Turkî ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.